Bata Şeyh Said pişti dervekirina wî belav bû. Malbat ji sedî heştê di nava HDP de siyaset dike. Lê yên ku di nava AK Parti, CHP û MHP de jî siyaset dikin hene. Ji bo hilbijartinên heftê Hezîranê neh kes bûn ber endamên HDP, AK Parti û CHP. Şeyh Said Efendi û misyona wî misyonekî Kurdistanî, misyonekî İslamiye hinek kes ne li gorê ew misyonê tevgeriyane, yani ne Kurdistanî ne jî İslamî. Hinek kes çûn CHP, hinek kes çûn bu endamê nijadperestên Tirk bûn. Hinek kesan jî bi girêdaya ew misyonê di nav hereketên Kurdan da ciyê xwe girtin. Endamên malbatên ku di nava AK Partiye de siyaset dikin, dibêjin fikr û ramanên Şeyh Said û yên AK Partiye ne li dijî hevin. Her çi qas ku di cuda partiyan da em siyaset dikin jî fikra me müşterek e. AK Parti kemasî wî dibe ku hebin, fakat ziddê felsefa Şeyh Said nine. Çünkü Serokvezîr jî, Serokkomar jî gelek caran hanî ne ziman ku înkarkirina zimanan, înkarkirina ayetê Xwedê ye. Dema Şeyh Said di sala 1925 de hatibû darvekirin, gotibû divê neviyên min li hemberî dijminên min nedin şermê. Niha hemû neviyên wî iddia dikin ku wan galê xwe nedaye şermê. Şeyh Said not salberê li vê meydanê hatibû darvekirin. Neviyên wî yên AK Parti'yê dibêjin em li ser rêçewînin. Yên HDP'yî jî dibêjin em li ser rêçewînin. Di encamên hilbijartinê de derkeve holê ka malbata Şeyh Said çi dibêje? Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.